ez ji bîr bûm. Çi zû ez jî bîr bûm, li pey te ez pîr bûm, bi dilekî nazik lê ez nedîl bûm. Xwe jî min dûr kir, birîna dil kûr kir, çavê min li dinyê êdî te kor kir. Nema li te dikim silavê, çawa evînê ji dîltavê, ez ê jî evîna te berdim li ber avê, ger tu poşman bû, bîn bîra xwe wê gavê. Girî bi kêrî te nayê, hisra nebarî li ber bayê, qet bawerî bi te nayê, nebê hewarê dayê. Nema pirsa te dikim, ez ê xweş te dûr bikim, ez ê dilê xwe bi xwe derman bikim, nema ji kesî hez dikim, na nema ji kesî bawer dikim. Dilê min ji te ma, gelek roj û dema, bawerî bi te nema, piştî tu çû ma çima, piştî tu çû ma çima.